Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî guhdarên hêja lazim e û ferz e li ser me çiqas îbadetê ku em bikin, çiqas emelê ku em bikin ku neyta me gerek ji bona Xwedê bê. Ew îbadetê ku em dikin gerek ji bona razîbûna Xweda em wê îbadetê xwe bikin, wî emelê xwe bikin heta ku ew îbadet ji me re were qebûlkirin şertê wê îxlas e. Yanî îxlas, îxlas ev e ku ew tiştê ku miho dikê, ew îbadetê ku miho dikê sadece we sadece ji bo Xwedê miho dikê û ji bona ku Xwedê Teala ji miho razî bibê miho wê îbadetê dikê, ne ji bo însana, ne ji bo navekî û ne ji bo ku hinek însan wesfê miho bidin û hinek însana miho razî bikê Ne ji bona wilo gerek miho îbadet bike, îbadetê miho gerek tev ji bona Xweda bê heta ku werê qebûlkirin. Çawa ku Xwedê Teala di Qur'ana Kerîm de dibêje, Wema umirû îlla liya'budullaha muxlisîna lehu'd-dîna. Dibê însan hatine emirkirin sadece we sadece îbadet ji bona Xweda bikin. Û ew îbadetê xwe jî gerek lazim e bi îxlas bikin, yanî sadece ji bo wechê Xwedê, ji bona razîbûna Xwedê ew ê îbadetê xwe bikin, ne ji bona tiştnê dî bikin heta ku ji wan re bê qebûlkirin. Çawa ku Pêxemberê me jî gotiye, eleyhîsselatu weselam, gotiye, Înnemel e'malu binniyatî, gotiye ancaq Emelê însana li gorî neyta wan in. Xwedê Teala emelê însana qebûl dike û xêrê ji wa re dinivîsênê li gorî neyta we. Çiqas neyta wa ji bo Xwedê bê, çiqas neyta wan xalis bê, tiştê dunyewî, tiştê menfeet ku di nav de tune bin, Xwedê Teala bêhtir, meztir xêra wan dinivîsênê. Em bêjin însanek sed rik'etî dike, sed rik'et limêj dike, wexta ku sed rik'et limêjê wî ne ji bona Xweda bin, Xwedê Teala sed rik'etî qebûl nake. Çiqe emel zêde jî bê, Xwedê Teala wî emelê qebûl nake. Lê însanek du rik'eta jî ji bona Xweda bike, ew ê Xwedê Teala her du rik'etê wî jê re qebûl bike û xêra wê û mukafata wê Bi qat qat ji a wî sed rik'etê ku kirî diha zêdetir e. Ji bo çi? Ji bona wê neyta wî, ji bona wê îxlasa wî ku sadeca ji bona Xuda kiriye. Çawa ku Pêxemberê me dibêje eleyhîsselatu weselam, dibê wê roja qiyametê sê sinfê însana wê werine mehşerê wê hîsabê xwe bidin Xuda. Ew sinfê henêkê yek ji wan însanê şehîd in. Yanî ê ku di herbê de li himberî kafira canê xwe dane û hatine şehîdkirin yek jî ev e. Ê di duwe însanê alim ku ilm xwendine, ê sisiya jî însanê zengîn, însanê maldar ku bi malê xwe xêr û sedeqe kirine. Wê Xwedê Teala sual bike ji ewilî ji însanê şehîd, wê bê ka te ji bo dînê min te çi kir, te çi fedakarî kir? Wê ev însanê şehîd wê bêje, wê bê Ya Rebbî min ji bo dînê te herb kir, min ji bo dînê te mucadele kir, min bi kafira re şer kir heta ku min canê xwe da. Ê ji bo ku ev însan neytayî û ne ji bo Xwedê ya, wê Xwedê Teala bêje kezzebta, neûzûbillah, wê bê te derew kir, Te çû li qarşî kafira te şer kir, te mucadele kir, ji bona ku xelk bêjê meyzênin çiqas însanekî mêr a, çiqas însanekî betl a, çiqas însanekî bi cesaret a, te ji bo wilo çû te şer kir li qarşî kafira heta te hatî kuştin. Te ne ji bona dînê Xwedê te şer kir. Ew ê Xwedê Teala bêje melaîketê xwe, Neûzûbillahî bi vî însanî bavêjin cehenemê, Xwedê Teala hefza me teva bike. Ê însanê alim jî ew ê Xwedê Teala ji wî jî sual bike. Wê bê ka li dinyayê te ji bo min çi kir? Ew însanê alim jî wê bêje ya Rebî wele bi ilmê te xwend, bi ilmê te ez elimîm, Quranê ez elimîm, hedîsê pêxember ez elimîm û ev ilmê henêkê min ji însanan re jî got. Wê bêje ya Rebî ev wezîfe heme kir. Wê Xwedê Teala bêje kezebte neûzû billah. Wê ji wî re jî bêje wê bê te derew kir. Çunkî ew ilmê ku te xwendî te ne ji bo Xwedê xwend. Te ji bo çiqar û menfeetê xwend. Te ji bo nav û dengê xwe xwend. Ji bo ku filan kes bê yaw çiqas însanekî alim a, çiqas însanekî zanê biştexile, çiqas însanekî zanê ku we'za bike te bi va neyta kir. Ev neytê hinekê bi te re hebûn. Ji bo ku tu navê xwe xweş bikê. A, neûzûbillah, ew ê Xwedê Teala bêjê meleketa wê bê vî însanî jî bavêjina agirê cehenemê Xwedê Teala hefza me teva bike. Ê dî jî însanê zengîn, însanê maldar ew ê Xwedê Teala ji wî jî sual bike wê bê ey însan ka te ji bona min çi kir? Te ji bo dînê min, ji bo dînê Îslamê ka te çi wezîfe kir li dinyayê? Ev însanê zengîn, însanê maldar ew jî wê bêje wê bê ya Rebbî min ji bona dînê te min sedeqe dan, min zekata xwe da, min xêr kirin, min qencî kir bi feqîra, wê wilo bêje. Ew ê Xwedê Teala bêje wê bê kezzebta, wê bê te jî te derew kir neûzûbillah. Çima? Çunkî te ew sedeqe dan, te ew zekata xwe da, te ew qencî kir, ji bona ku xelk bêje yaw çiqas însanekî merd a, çiqas însanekî bi rehm a, çiqas însanekî bi şefqet a, çiqas însanekî comerd a, ji bona van tişta te ev xêr û sedeqê henekê kirin. Te ne ji bona Xwedê kir. Neûzûbillah, ew ê Xwedê Teala wê wî însanê jî bêje meleketa wî bî wî jî bavêjina cehenemê neûzûbillah. Yanî ev mesela îxlasê gelê guhdarên hêja ka mêzên em bala xwe bidinê de însanê ku şehîd jî bûye di riya Xwedê de ku ne ji bo Xwedê herb kiribê ew jî avêtine cehenemê neûzûbillah. Însanê ku alim jî bê, ilm jî xwendibê lê ku ilmê xwe ne ji bo Xwedê xwendibê, ne ji bo xizmeta Îslamê Muslumana bê, neûzûbillah ew jî bê avêtin cehenemê de. Û însanê ku zengîn çiqas xêr û sedeqa bike, ew ji wexta ku ne ji bo wecihê Xwedê bê, ne ji bo razîbûna Xwedê bê, Xwedê Teala jê qebûl nake, wê heta Xwedê Teala wî ceza bike, ji bona ku ew îbadet çiwa ji bona însana kiriya, ne ji bo Xwedê Teala kiriya. Çawa ku Îmamê Elî Xwedê Teala jê razî bê, dibê di herbekê de însanekî kafir re mucadele kiriye heta ku zorayî biriya, raştiye şûrê xwe ku wê wî bikuje, yanî wî mexlûb kiriya, derb lê aniya, keysa wî çêbe wî wî bikuje, ema vî însanê kafir neûzûbillah tif kiriya. Efû bikin, tif tif kiriye ser wecihê Îmamê Elî. Ta ku tif kiriye de Îmamê Elî Xwedê jê razî bê wî nekuştiye. Dibê jê hatiye sualkirin gotiye çima te nekuşt? Dibê gotiye wexta min kuştibana belkî minê bigota nefsa minê bigota min ji bo ku tif kiriye min wî kuştiya. Wê îxlasa min xera bûbana. Ev qas şer û mucadela ku ez dikim ez gerek ji bo dînê îslamê ez bikim. Gerek ji bo ku dînê îslamê bilind bibe, ji bo ku dînê îslamê xalib bibe, ji bo ku însanê kafir û zalim mexlûb bibin, ji bo wilo ez şer dikim. Wexta ku vî însanî tû kire min, tif kire min, min rabû wî nekuşt, min got belkî îxlasa min ew neyta min e baş belkî xira bibe. Yanî belkî ez ji xwe re bêjim wele min ne ji bo dînê îslamê wî kuştiya, belkî ji bo ku tif kiriye min ji bo wilo min wî kuştiya. Yanî min ji bo nefsa xwe wî kuştiya. Min ji bo yanî ku heqaret min kiriye min wî kuştiya wê çaxê îxlasa min ew ê xira bûbana Îmamê Elî ew însan nekuştiya. Ji bo na wilo gerek em tev dîqat bikin heya me jê hebe çiqas îbadetê ku em bikin ku ne ji bo Xwedê bê, Ne ji bo razîbûna Xwedê bê, Xwedê Teala wî îbadetî qebûl nake û wê Xwedê Teala me pê ceza bike, bê çawa însanê şehîd, bê çawa însanê alim, bê çawa însanê zengîn, ji bo ku ne ji bo Xwedê şixulîne Xwedê Teala wan avêtiye cehenemê neûzûbîllah. Xweda Ezze we Celle me teva bigerênê ji wan însanê ku îbadetê xwe bi îxlas dikin û ji bo wecihê Xwedê dikin û îbadetê xwe ji bo rizaa Xwedê û razîbûna Xwedê Teala dikin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أمانتي خدابن.